1930 li navçeya Milazgira Mûşê li gundê Kîranlivê hatiye dinê. 15 salan di medreseyên Kurdistanê de xwendiye, li dora deh donzdeh salan jî seydatî kiriye. Ji bilî zimanê kurdî, zimanên erebî, tirkî û farisî dizanibû. Seyda di edebiyat û rêzimanên erebî, farisî û kurdî de zanyar û pispor bû. Ji sala 1962 ta sala 1975 muftîtî kiriye. Demek li Libyayê mutercimiya erebî û tirkî kiriye. Bi erebî, kurdî, farsî û tirkî deh berhemên wî çapkirî û neçapkirî hene. Di rojnama Welat û kovara Rewşenê de nivîsî wî çapkirî bûne, çap bûne. Endamê Saziya Sazûmankarên Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê ye. Seyda ev nêzî 20 sal 20 salî bû li Almanyayê penaber bû. Seydayê Mela Ebdurehman helqekî ji helqa medreseyên Kurdistanê bû. Em hêvî dikin ne helqa dawî be. Lê heqîqet ev e ku ew çinara ku helqe û pire bû di navbêra huner û çand û edebiyata kurdî ya kevna ku ji medreseyên Kurdistanê bi Seydayê Eliyê Herîrî û Melayê Cizîrî û Feqiyê Teyran û Ehmedê Xanî, Nalî ta Cîgerxûn dest pê kiribû û hatibû, ew helqeya çanda mazî û rabirdû bi çanda hazir û nûjen ve girê dida, me îro ew çinara wenda kiriye. Ev jî cihê êş û keder û elemê ye. Xweda cihê wî bihişt ke, ruhê wî şad be. Seyda Seyda bi xwe jî ewha dibêje, di dermafê kurdnameya xwe de wek wê rola Şahnameya Fîrdewsî di çand û kultura Îranê re lîstiye, ew jî bi angorî xwe rolekî wisakî ji Kurdistanê re ji edebiyat û çand û kultura kultur û tarîxa Kurdistanê re bilîze, wê xizmeta pîrozê bike. Seyda dewam dike û aha dibêje, Em nabêjin ku ew hemtayê Şehnama Fîrdewsî ye, wê îdiayê jî nakin. Belê pîrê wêjeya netewî Ehmedê Xanî wiha gotiye, Ger dê heviya me jî xwedanek, Elîkerem û letîfedanek, dê me elema kelamê mewzûn alî bikira li banê gerdûn. Û Seyda dibêje ku em jî wek suxte û şagirdekî wî pîrê netewî bi şahnazî û serfîrazî vê îdiayê dikin û wiha dibêjin, Ger dê ji me ji me ra wekî wî bextek Keviya ji xwe ra mehtaj û textek. Dê min dê min ji nemûşê wêjevanî menzûm bikira durrên meanî. Fîrdewsî li ber wî nexşê zîba wek suxtê meva li ba edîba. Kurdem kurdnameyê dê ji ber bixwenda şahnameyê lê guher bijenda. Çerxa felekê ji nexşê perwîn Zêrîn xelekê xwe ba xwe xwe ba li mizgîn. Lê em çi bikin ku bê newane durên hunerê me bê bihane, bê nexhene nexê bêkesan pir lê rexnene bê guman hebin dur. Emma hebe dê gula miraza kama me be kama me be bextê serfiraza. Bexşê guharê me be nexşê fanî, nexşê hunerê me be meşqê manî. Yek ji Seyda tu caran tawîz nedaye dijminê Kurd û Kurdistanê û serî ji wan re da neaniye. Di helbesta xwe de wiha dibêje. Mela me ez cuda mame ji yar û warê dildarê, hinek pêçayê ala me. Sinok û zarê bêhal im. Belê min qet ji dijmin re serî da nanî, da nayînim. Û ez bavê Murad û Şukrî û Esra û Îqbal im. Seyda yek jî daîma bi hesreta welat bû. Ew wiha dibêje, Ewrê azadî ku derket, bayê dilşadî wezî, Kurd û Kurdistan bi ser ket, min bidîta nedixwezî. Nedixwezî dîsa bihar û berf û bar û werzeba, berf û kar û dost û yar û qemt û şar û tebezî. Sorgul û daxwaz û naz û bulbul û qumrî û xaz, çavkul û gerden fîraz û şeng û şoxên çêkezî, geşt û seyran û dîlan û reqs û govend û sema, deşt û zozan û can û kaniyên avên tezî, ti xwezî dîsa bihata ew heyata ku li welat min bi Min bidîta kewrûbata min li ser latê bezî, bir û dol û serşivan û hoke hok û pole pol, gon û hol û bêrîvan û bêrî û danên tezî. Seyda pir ji tenêtî û yek jî Seyda pir ji tenêtî û bêkesîtiyê jî gazin kiriye û wiha digotiye, Tenê me bê kes û dost û heval û hogir û yar in. Tenê tî yar e bo min, bê kesî kar e Seydakê. Bihar û emr û jîna min û keda baxê baxê gulan hişk bûn. Ku bulbul maye mîna min ji dil xûndar e Seydakê. Çiya û war û zozanê me lê barişt û dûman e. Ku hat fesa zivistanê hewa pir sar e Seydakê. Serî çîlê ji derda me Sîpan û Agrî û Zagros in ku hê jî dilê me merda me ne çar e Seydakê. Cululuba ye yara min, keça kardox û subar e, bejin tuba ye cara min, gulî wek mar e Seydakê. Spas dikim we hemûya re.